Malpera El Monitor ya Amerîkayê raporekî gelekî girîng belav kiriye. Dibêje ku nûnerê Amerîkayê yê li Sûriyeyê li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî axiviye. Her wekî ev jî eşkere kir ku berpirsên Tirkiyê dixwazin Mezlûm Ebdî li Şamê bibînin û têkildarî rewşa Sûriyê guftûgoyê bikin. El Monitor ku xwe dispêre çavkaniyên taybet eşkere dike ku nûnerê Amerîkayê li Sûriyê Thomas Barrack bi Mezlûm Ebdî re axiviye û piştgiriya xwe ya ji bo Qesedê re nîşan daye. Her wekî dibêje ku Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan an jî Serokê Îstîxbarata Tirkê Îbrahîm Kalin pêşniyar kirine ku Hevdîtinê bi Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî re li Şamê pêk bînin. Li gorî Monitor ev hevdîtin dibe piştî civîna şandeya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê û desthilata Şamê pêk were.